Filistin'e li Ankara ji bo piştgiriya Filistinyan li paytext Ankara mitingek û meşek li darxist. Bi hezaran kes tevlê mitingê bûn, gelek saziyên sivîl, hunermend, sporvan, nivîskar û aktivîst jî beşdarê programê bûn û peyama yekîtî û bihevrebûnê dan. Her wiha leşkerên ku di operasyona Pençe Kilîtê de şehîd ketibûn jî nehatin ji bîr kirin. İsrail bê navber Gazeyê bombebaran dike. Li ber çavê dinyayê nabêje zarok, jinûpîr û kal hemû însanên bêguneh qetil dike. Li çaraliyên Tirkiyeyê ji bo zilm û zordariya İsraîlê protesto bikin gelek çalakî tên kirin. Îro jî li Ankara û Stenbolê mitîng û meşek hat kirin. Li Ankarê ji aliyê platforma piştevaniya Filîstînê ya li Ankarê bi navê ji bo Gazeyê meşamezin mitîngek hat kirin, her wiha şehîdên hereketa Pençe Kilîtê jî nehatin ji bîr kirin. Ölmez, vatan bölünmez. Gelek saziyên sivîl, nivîskar, aktivîst û Ankareyê tevlî vê meşê bûn. Mesaja me ev yani ne Müslümanî, em insanın insan. İnsan gotî seva insanê dinê gere heqê wan bigere. Em dibêjin ki ew mazlûmin, xelkê mazlûmin, ew zar çi gunahê wan heye, ew jin, ew mêr çi gunahê wan heye, ber çavê vê dinyayê çima ev zulüm tê kirinê, ew mesaja me ev. Ji bo balê bikşînin ser drama mirovahiyê ya li Gazeyê, dayîkan wek temsîl pitikên ku hatibûn qetil kirin jî anîn qadê. Ez hatime bişim bire en azından min ek derse wana da acıyana paylaşmış dedim. Ena yalnız nin cevananın. Ena her zaman cemene daim edanın. Koma astengdaran jî bi pankartên ku li ser dinya nabîne lê em dibînin piştgirîdan Gazeyîyan. Hiç fark etmez. Em seqet bimînin jî ferq nake. Heta dawiya Emrê xwe jî em ê ji bo Quds, Gaza û Filistînê mücadele bikin. Ev mücadele tenê bi bedenê nabe, bi ruh û hişmendiya mirovê jî dibe. Em ji bo vê hişmendiyê nîşan bidin li vê derê ne. Meşa ku li navenda çanda Atatürkê dest pê kir, li qada Anadolu'yê bi xwendina danezanê bi dawî bû. Li Stenbolê jî İHH ji bo piştgiriyê bide Filîstînê meşeke mezin li darxist. Gelek saziyên sivîl û bi hezaran însan tevlî meşê bûn. Zilma İsraîlê ev heftê pênc salin ku dewam dike. Heftê pênc salin İsraîlê zarok, jin, pîr û kalên bêguneh qetil dike. İsraîl kom kujiyê dike. Em ji bo ku vê zilmê hemû dinyayê bidin zanîn li vê derê kom bûn. Gelê Stenbolê gotin em li baxuş ku birayên xwe yên Filîstînî ne. Bonay birayê me yê in Filîstînê em ji bo wan hatine vira. Em zanin em nekesin em jî tev wan ne. Gerçekten em hinda Filistin'in ev kardeşlerin em Amerika nahlet dikin. Filistin ülkeye Müslümane xwedê bi zulmê bide sıklandın inşallah. Meş li rawestgeha tramvayê ya Fındıklı'ya dest pê kir, li ber mizgefta Eminönü'ye bi dawî bû. Gayretlerimizi artırarak fikir düzeyinde